Tevî ku metirsiya Deryaya Spî li ser penaberan gelek mezin e, berdewam penaberên ku dixwazin rû li welatên Yekîtiya Ewropa bikin berê xwe didin Derya Spî û di sala borî de bi hezaran penaber bûne qurbaniyên Deryaya Spî. Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Karûbarên Penaberan ragihand ku di sala 2018 an de 2262 penaber di Deryaya Spî de bin av bûne û jiyana xwe ji dest dane û daxwaz ji welatên Yekîtiya Ewropa kir ku çareseriyekê ji bo rêgirîkirinê li jiyan ji dest dana penaberan bibînin. Li gorî ku Komîsyona Netewên Yekgirtî belav kiriye di sala borî de hejmara penaberên ku jiyana xwe ji dest dane di Deryaya Spî de kêmtir e ji sala 2017 an û hejmara penaberên ku bûne qurbanî bi awayekî berçav kêm bûye. Her wiha Komîsyona Karûbarên Penaberan got ku di sala borî de 113482 penaber kariye Deryaya Spî derbas bike û xwe bigihîne welatên Yekîtiya Ewropa û 6700 penaber li her du bajarokên Sipte û Mlîle yên Îspanî hatine tomarkirin, ew jî ne diriya Deryaya Spî ve gihiştine her du bajarokan. Komîsyona Netewên Yekgirtî eşkere kir ku bi vê yekê hejmara penaberan yên ku xwe gihandine welatên Yekîtiya Ewropa gihiştiye 120,205 penaberî. Bê berawirdî bi sala borî hejmara penaberiyê kêmtir bûye. Komîsyona Navhatî da zanîn ku di sala 2015 an de bêhtir ji milyonek penaber rû li welatên Yekîtiya Ewropa kir û 3800 penaberî di Deryaya Spî de jiyana xwe ji dest dane. Doseya penaberan di sala 2018 an krîzeke diplomasî di nava welatên Yekîtiya Ewropa dirûst kir. Bi taybetî piştî ku Îtalya kenar û beravên xwe li pêşiya gemiyên ku penaber vediguhestin daxist.